Ka were bi vir de ji te re bêjim. Rengê te li ser min ne xerîb e. Min te li derekê dîtiye lê nayê hişê min. Çi qeysî dihizirim, difikirim, nayê hişê min. Lê her min te dîtiye. Ma gelo min te di xewna xwe de dîtibe, di bîra min de nayê ku tu hatibe xewna min. Ger min xew jî kiribe, tenê di xewna min de kabûs çûn û hatine. Ma min te di zarokatiya xwe de dîtibe. Zarokatiya çi? Min biçûkaniya xwe bi rehetî jiyan nekiriye. Tenê tê bîra min ku ez dayika xwe re digiriyam. Digiriyam ji bo çi? Min nedizanî. Min te li ku derê dîtiye û tu mireqa li min pir dikî. Ez dibêjim li dibistana gundê xwe. Lê rev biçûk bûn û keçên wekî te jî tê de kêm bûn. Nakeve serê min ku em rastî hev hatibin. Çîroka koçberiyê ez ve nakim. Qet rojekê ji welatê xwe dûr neketime ku tu bêje ez li xerîbiyê bûm. Wê jî nebêje. Ew ê tu dihizire, ew ê tu dihizire ne ez bûm yê li serê sokaka disekinî û li ser motora rê li pêşiya te girtibe. Wê jî nebêje. Min zanîngeh nexwendiye. Min cama nexwendiye. Û di çavê te jî xuya ye tu jî ne ya zanîngeha ye. Wê jî nebêje. Evîn zû de ji dilê min bar kiriye ji gava got min qedexe bûye û hîna jî şopên birînê li ser vî dilî hene. Ji xwe got ji dilê min bipirse devê vî dilê ji evînê şewitiye. Wê jî nebêje. Min te li ku derê dîtiye? Ma gelo çavê min ne ferê hev in heta ez te bi hina din dişibînim? Ma ger gava berê min dan zîndanê û di destê min de kelepçe û beriya ku çavê min girêdin wê çaxê min te dîtibe? Lê ne qamçî û ne lêdan derfet nedan min ku çavê min bi çavê te keve. Ha ha, hebe min te bi şeva hina bûka de dîtibe. Lê di nava keçika de ez gelekî şermokî me, neçûme tu daweta. Min te li ku derê dîtiye? Li Qamişlo, li Efrînê, li Kobanê. Bibore zeman min geriyaye ji gozcarna gelek tişta ji bîr dikim. De ka biaxive goz dengê te bibihîzim. Belkî ez bizanim bê tu kî. Ya Subhanallah, ya Subhanallah ya ku ez dibêjim eynî eynî wekî te. Çavê wek çavê te, meşayê wek meşa te, rengê wek rengê te, zimanê wek zimanê te eynî eynî tu bi xwe. Lê ne wek te ba moda bû, ne bi pantaron û porgimêşî cilwirût bû û riwê xwe riwê xwe di nava ringa de nepatisandibû. Wek ku te ji kirasê xwe derneketibû. Gotib xwe ew be, gotib xwe ew be ku xweziya wê roja ku berê min te dîtibe baştir e niha ez ji te re dibêjim min te li ku derê dîtiye. Qene wê çaxê min zanîbû ku tu keça Kurda bû, pêşenga her keça bû û di nava kulîlkê buhara de kulîlka kulîlka bû. Xweska min te nedîta, xweska min te nedîta, xweska min te nedîta. Ev jî wekû rexnak bû. Keçikê me yî ana û îro tu îro tu bîne sibe tu dibîne dibî çi ya tu min nas nakî? Ê wela min te nas nekir. Ê xwe guhertiye. Her saetkê hatî guhertin. Ji bo navê wekû rexnek bû.